Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu. Û heval û hogirên wî ku di rêya Xweda de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Belê gelî temaşevanê înşallah dîsa di bernameyeke zindî de weşaneke zindî înşallah em ê dîsa bi hev re bin hinek hedîs û ayetên înşallah em ê bi bîr bênin gelî temaşevana. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibêje li ser her Müslümanekî sedeqeyek heye. Ê başa Seydayê Mala Taha ez ê te bikime moderator. Êdî ser çavar hatiye Seydayê Mala Taha. Ava min tikirî moderator. Belê gelî temaşevanê bila xêra we bi vê weşana zindî bi hevalê xwe re xêra xwe parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Li ser her mislimanekî heq e ku sedeqa bidê, xêra bike. Eshabî got ya Resûlê Xwedê ê ku heke nedît tune ye tiştekî ku bike sedeqa. Ê ku bila herê bixebitê bi destê xwe îşekî karekî bike menfîetê li xwe jî bike û sedeqa bide. Ê got ya Resûlê Xwedê heger qewet û taqeta wî bi vê jî neket, taqeta wî pê nîne ku herê sedeqa bide, bixebite îşekî bike. Ê got naxwe yekî hewcedarê îşekî dike, şerpeze ye, nizane îş û karê xwe bike, here arî wî bike, ew jî ji te re sedeqe ye. Ê got ya Resûlê Xwedê heger nikaribe vê jî bike, Ê got bila emrê marûf, emrê bi qenciyê bike, men'a ji xirabiyê bike, ev jî çi ye? Jê re sedeqe ye. Ê got ya Resûlê Xwedê heger ev jî nekir bila çi bike? Ê got bila şerrê xwe, zerara xwe, bela xwe ji xelkê biparêzê, nehêlê zerara wî, belaya wî bigihê xelkê, ev jî jê re çi ye? Ev jî jê re sedeqe ye. Ya qenciyê Feyda te li xelkê nabe. Tamam. Nehêle zerara te bigihê xelkê ha ew jî menfîeteka qenciyeka. Ha yanî sedeqa ne îla we tu pera derxê tu bidê. Tu xwarinê cila derxê tu bidê. Ya tu va bikê baş ev jî. Tu va nekê heme zerara te bela te şerrê te bila negihê însana ev jî ji te re çi ya? Ev jî ji te re xêr a. Yanî rêyê xêrê zaf in. Rê ku mot gihêne ba Xwe Teala bi qasî hêjmara nefesê însanan a. Belê. Seydayê Mala Îbrahîm ser çavar hatiye Aleykum selam ehlen we sehlen Xwedê ji we razî bê. Dîsa Xwedê Teala razî dibe qayîl dibe ji ebdê xwe hema ku xwarinekê bixwe û bê elhemdulillah hemdê Xwedê li ser wê xwarinê bike yan avekê vexwe bê elhemdulillah Ha Xwe Teala bi vê jî qayîl dibe, bi vê jî razî dibe. Yanî ma qey tu nikarê vê jî bêjî? Yanî tu vê jî nikarê bêjî. Ê vê jî bike bes a Xwe Teala bi vê jî razî dibe. Dîsa Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke xwe de dibê her yek ji we îllah roja qiyametê wê Xwe Teala pê re xeber bide. Ew kes wê mêzênê li rastê xwe ji wa xêrê ku kirî pê ve tişekî dî nabînê. Wê li çepê xwe mêzênê ji wa gunehê ku kirî pê ve tişekî dî nabînê. Yanî li rastê xwe li çepê xwe dimêzênê ji emelê xwe pê ve tişekî dî nabînê. Li pêşiya xwe dimêzênê jî li pêşiya wî jî ceheneme ya. Êna xwe xwe biparêzin ji wî agirî welo bi qetek xurme jî bê. Yaw qetek xurme jî. Tu karibê bida ne xurma se'ê jî. Qetek xurme jî bê bida xwe Teala wê bibe sebebê ku înşallah te ji wî agirî xilas bike. Ha qetek xurme jî nîna. Gotineke xweş bêja, ew gotina xweş jî sedeqe ye. Yaw yekî hat daxwazî şikek ji te kir, ji te nayê ku tu bidê. Ê yaw ma gotineke xweş jî tu nikarê bêjê. Filan kes ez hatime ba te îşekî, ka mesela tevr, ka bêrê, ka erebokê, ka pense, ka tavşo, ka yanî tişekî lazim hatîkî, ka perekî bi deyn bide min. Nîne ku tu bidê. Ê hema bêja bê wela cîran ser serê min ser çavê min wela hebanê min ê da bane te lê nîne. Ha ev gotina te dîsa ev jî xêr e. Evet gelê temaşevanan. Dibê rojî heyvek rojiya min hebû, min çar roja girt lê 26 roja min negirtiya. Ya tê kefaretê tê qezayê xwe bike yanî ev pîrekek heger bi hemle bê heger şîr bidê zaroka xwe û rojî negirtibê ew ê piştre qeza jî bike û kefaretê xwe jî bide û rojî negirtibê ew ê qezayê xwe jî bike û kefaretê xwe jî bike. Lê heger di heyza de bê di heyza de bê dîsa wê pey re çi bike qezayê xwe wê wê rojiya xwe wê qeza bike. Nego bê wela Ez ê kefaret bidim û ji qezayê xwe xilas kim û lê çênabê. Lê wextê ku nexweş bê, pîr û kal bê, rehetbûn nîne jê re, nikanê qezayê xwe jî bike, êdî hingî ew ê kefareta bidê. Ew ê kefaret bidê û bi wî şiklî înşallah Xwedê Teala jê re qebûl dike. Aleykum selam gelî temaşevanê Xwedê ji we razî bê. Ser çavan hatin ehlen we sehlen. Suretê Taha ayeta yek û dido. Rabbê alemê dibêje çi? Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma enzelna aleykel Qur'ane liteşqa. Ev Quran me ji te re şiyandiya ne ji bo ku tu pê bargiranî û zehmetiyê tu bibînî. Yanî emr û fermanê Quranê, qanûn û nîzama vê şerîetê ne bargiranî ye ji me însanan re. Nabe sebebê ku rê li me teng bibe û em nikaribin jiyana xwe, heyata xwe berdewam bikin. Lewra Rebbê Alemê, La yukellifullahu nefsen illa wus'aha, zêdeyî taqet û qeweta însanî bara li însana nake. Tişta ku Xwe Teala emr û ferman kiriye heger di Quranê de heger bi hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam tiştekî zêdeyî qeweta însanî nîne. Yanî ev Quran me ji te re şandiye, Ma enzelna aleykel Qur'ane liteşqa, Me Quran neşandiye ji te re Got tu bikeve bin ban ban bargiraniyê de barê te giran bibe û tu zehmetiyê tu bibînî nexêr. Di Îslamê de di Quranê de bargiranî nîne. Tişta ku hatî gotin hemû li gorî taqet û qeweta însanî ya. Mesela tu nikaribê ji piyan mêj bikê, Îslam dibêje rûniştîn mêj bike. Tu rûniştî nikaribê xwe dirêj bike. Tu avê nikaribê li xwe bikê destmêj bigirê cenabetiya xwe ser xwe rakê teyemum bigire. Yanî emr û fermanê Quranê baş siviktayîn e. Rabbê Alemê di ayeteke dinê de Sûretê Beqere ayeta 185 de dibê Yuridullahu bikumul yusra Xwedê Teala sehlayiyê baş siviktayiyê ji we re dixwaze. Ve la yuridu bikumul usra Xwedê Teala bargiraniyê ji we re naxwaze. Yanî hûn barê xwe giran nekin. Ya bê Xwedê Teala çi bar li we kiriye ew barî sivik e. Zêdeyî barê Xwedê, zêdeyî emr û fermana Xwedê hûn barekî li xwe bikin, ava hûn rê li xwe teng dikin. Hûn barê xwe giran dikin. Hûn ji ber xwe ve tişt na nekin. Mesela rojekê Pêxember aleyhissalatu vesselam tê camiyê Mêzanê gova bi stûneke mizgeftê ve werîsek, benek, dirêjkiriye. Navbera du stûnê mizgeftê de benekî dirêj wilo ben, werîsek daliqandiye. Goma ev çi filan, ev çi benik e, ev werîs yê çi ye, xêr e? Got wala. Ev werîs, ev benêha ê Zeynebê ya. Tê bi şevê tehecuda dikê û limêja dikê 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 wexta ku êdî diwestihê, dibetilê, taqet û qeweta wê namênê ku rabê ser xwe, xwe bi wî benî digirê û dirabê û deqene nekevê ê bi wî benî ve girêdayî ya. Pêxember aleyhîsselatu weselam got wî benî vekin, wî werîsî vekin bila her yek ji we Bi di rehetiya xwe de hişê wî li serê wî, qewet û taqeta wî li cih bila li mêja xwe bike. Gava sist bû, bê qewet bû, betilî, westaha, bila çi bike? Bila îsrehetê bike, bila razê. Yaw tişta ku xwe tane bar li te nekiriye, tu çima wî barî li xwe dikî? Belê, gelî temaşevanan. Em hinekî li pirsê we mêzênin. Hevalê Wedat dibê qelb nexweşiya qelb min re heye nikarim herime li mêja înê. Yaw çûndina te ya heger zerarê bidê te temam neça. Lê got ti zerar jê çênebê divê got te herê. Wekî dî ma heme ji çûndina înê tenê re zerar çêdibê. Yanî hîna xwe gere tu nedê tu neçê ti civateke dinê jî devereke dinê jî gelo yanî Tu herê dernedî jî tu pê adiz dibê yan îdî tu naçê dernedî jî. Ê wextê got tu herê hemû devera, herê hemû civata, herê hemû dawet û govenda û deverê ku însan lev kom dibin. Ê tu herê wê dirê naxwe heqen ku tu herê camiyê jî. A belê ê wextê got tu bi çûndina wê dirê tu rehesiz dibê, tehlûke hebê ê temam neçe. İnşallah ne guneha. Belê kerem kin gelî temaşewana pirsê xwe bikin. Em benda pirsê we ne. Kefaretê rojiyê Yan 10 milyon pere tê bidê yan jî du kêlo genim. Ama yekê ji wa tu bidê temam. Belê gelî temaşevana. Hevalê Sînan kerem ka pirsa xwe bike. Ya divê miho yekî bi kotekî bê camiyê ma çêdibe yan çênabê. Ya bila bi riza xwe were tê wî bibê tê çawa wî bi zorê bê ya got kar bê bi zorê bibê ka bêje tê çilo wî bi zorê bê. Tê bê were were israrê lê kê tamam israrê lê bike qenca baş e. Bê çawa hinek israrê li mo dikin berê mo dine xirabiyê êm ho jî israrê li hevalê xwe bike berê wî bidê ser qenciyê bila were yanî baş e. Hevalê Bekir destmêj bi çi dişkê? Zilam û pîrek destê wa le bikevê destmêj dişkê, hene tuwaletê destmêj dişkê, bi xew ve herin destmêj dişkê. Tiştek ji ewretê pêş û paş werê destmêj dişkê. Hişê wî serê wî herê destmêj dişkê. Dibê ez zewicandî bûm, min û jina xwe me şer kir, pevçûn kir, dê hat keça xwe ji min stand. Ya jina te ya, tu ne berdê kes nikarê ji te bistênî. Here tu ji bêne, here jina xwe bêne. Ev çi mesele ye? Heval jiyan. Ê go esîr bê, bindest bê, li mêj û rojî li ser ne ferz e. Tu ji ku dê dibêjî? Xwedê û pêxember tiştekî wilo gotiye. Ê ti esîrî de naxwe neçe govend û reqsa jî. Ti esîrî naxwe neçe gezmaxê jî, neçe pîknîka jî. Ê yê esîr têra xwe xwarinê jî naxwin. Yê esîr hama qetek nan û zerik av dibixwin. Yê esîr, însanê esîr û bindest karin hene li quntê û hene ji xwe re li qunta xwarinê bixwin. Ê naxwe neçe li quntê, neçe daweta, neçe govenda, neçe gezmaxê, neçe civata. Ê te esîr î. Ê te esîr î hûn hemû tiştî hûn ê kin. Çine pavyona, çine dîskota, çine leyîstokê, eylencê, çine pavyona, çine pîlaja, çine otêla, çine liqunta, çine maxaza, diçine avê ma. Yaw hemû tiştî dikin. Bi saeta şerqî û kilama li gazîn wan guhdarî dikin. Însanê esîr keyfê dike. Lê got sira hate li mêjê, yê bê na wela li mêj neka. Yaw te esîr jî bê tî girêdayî jî bê welo tî girêdayî jî bê. Yanî yek dest û lingê te girê jî bidê û çaxê li mêjê hat tu mecbûrî li mêja xwe bikê. Tê çilo li mêj kê wilo girêdayî welo berê te ne li qiblê jî bê tê li mêja xwe kê. Tî di qomayê de jî bê. Tî di yoxun baqimê de jî bê û hişê te aqilê te li serê te bin çaxê li mêjê hat tê li mêja xwe kê. Tê çilo kê tu karibê Tê hereketa bikî. Tu wa hereketa nikaribî bikî bi serê xwe, bi çavê xwe, di dilê xwe de tê li mêja xwe îllah tê bikî. Êvaye dibêjim. Ê de heydê bi zimanê xwe naxwe xeber de. Ê min el vê dirê bi zimanê xwe bi kurdî xeber didim. De heydê te jî bi zimanê xwe bi kurdî zaniba. Bi kurdî binivîsêne ji min re. Tu çima bi zimanê xwe bi kurdî tu nanivîsêne û tu xeber nadê? Tu li malê de tu bi zarokê xwe re bi kurdî diştexilî? An tu bi tirkî tu bare tu diştexilî. Tu xeber didê. Tî bindestî neçe civata. Tamam rast a. Zimanê min hatiye qedexe kirin. Ez vê dê înkar nakim. Ev zimanê xwe nivîsandin û xwendin nîne. Ev ya heqekî min e, Xwedê daye min. Ev heq ji min hatiye standin. Ez vê dê înkar nakim. Lê tu sibê heta êvarî tu digerê tu gezmaxê dikê. Ma êdî tu nikarî li mêj bikî. Tu tu dawet û govendê û reqsê tu naberdê. Pîlaj û pavyon û gazîno, civat û luqunte û otêl û virde û dera dinê de hemû dever tî bindestî tu dikê lê tu bindestî tu li mêj nakê. Ew çi mesele ye? Na wele tu kole jî bê tu mecbûrî li mêjiya xwe bikê. Heke tu misliman î tu mecbûrî li mêj bikê. Û heke tu ne misliman î ew tiştekî dî ye. Yaw hevalê Bekîr. Ma qey mezheb ji Quranê derketî ne? Hevalê Bekîr yanî derdê te çi ye? Qey ev her çar mezheb tiştekî wayî ziddî Quranê hedîsê heye? Ma Şafî, Henîfî bi serê xwe ji ber xwe ve ji berîka xwe derxistiya dibê destmêj dişikê yan destmêj naşikê. Yaw Quranê, hedîsê her du rê ew ayet, ew hedîs di şikla didê fêhmkirin. Wilo jî tê fehmê û şiklê dî jî tê fêhmê. Şafî dibê dişikê, Henîfî dibê naşikê. Weke her du jî rast a. Her du jî li gorî Quranê delîla xwe tênin. Lewra Quranê bi wî hawayî jî daye fêhmê û bi hawayê dî jî daye fêhmê. Quran û hedîs bi ayetine wê hene ku bi gelek şikla cewamî'ul kelîm tê fehmkirin heye, ê her mujtehîdekî îslamê bi şiklekî fêhm kiriye li gorî Quran û hedîsê ye. Belê xweha Eyşê ser çava re ha ehlen we sehlen dibê dayika min Quranê dixwînê ji te re dua dikê Xwedê ji we razî bê. Em jî silafê xwe jê dişênin Xwedê jê razî bê ehlen we sehlen. Dibê hevalê berf û baran Dilîliyênê dibê çima zulm û neheqî li welatê mislimana heye? Ka welatê mislimana? Ev dewletê Rojhilata Navîn qey dewletê Mislimanan e, qey dewletê Îslamê ne. Ka dewletekê bênin ku qanûna wî Îslam bê. Ne dewletê Mislimanan e. Hemû dewletê bindest in di binê NATO, Amerîka, Birleşmiş Milletler, Avrupa, Amerîka û Îsraîl de ne. Qanûn û nîzamê wan ya Ewropayê ne, demokrasiye, layîqliqa, komunîzme, sosyalîzmî ya. Ka qanûna kîjan dewletê şerîeta qanûn Qur'ana Xwedê kirine hekem? Nexêr, di yek dewletê de jî Qur'ana Xwedê ne hakim e. Em heta ku dewletek dibe dewletê mislimana ya, dibe ku anayasaya wê Qur'an bê, sunnet bê, hedîs bê. Ê anayasaya hemû dewleta Demokrasî û layîqliqa, komunîzm û sosyalîzmî ya. Misliman nînin, dewletê mislimana nînin. Yanî milet piçikî dibe ya misliman in, li mêj û rojî digirê û xilas. Tiştekî dî dewleta û îslamê milet jî û îslamê peve nîna. Got milet jî heqîqî misliman bana. Serok û mezinê wan jî wê mecbûrî bi yonetima îslamî, bi qanûn û nîzamê îslamî wê wa yonetime kiribana. Milet însanên weke xwe tênê sereka. Dikê serok ji xwe re. Dibê dewletê mislimanan de çima zulm heye? Ya dewletê mislimanan nînin kî? Ê ji bo ku me dev ji dînê xwe qeraya, em çûna pey qanûnê Ewropayê ketina, êdî xwe teala jî zalim Ewropa, kafir, Amerîka, NATO musaletî ser serê me kiriya, ew jî zulmê di nav me de dike û em xwe bi xwe jî xwe teala em berdane hev. Cezayê me bi vî hawayê Xwe Teala didê me. Yan em ê li Qur'ana Xwedê, li kîtaba Xwedê yan em ê vegerin, yan wê Xwe Teala halo bi destê va kafira, bi destê va zalima wê me bidê cezadan. Ev cezayê me ye ku ev 200 sal e me dev ji qanûnê Xwedê Teala qeriyaye û me çûye pey qanûnê beşerî em ketine. Ya çek ez nizanim yanî çek çawa ye. Erebekê tu we'delî bifiroşê yanî pêşin ev telefona hem milyarekê didime te lê bi deyn milyarek û nîvê difiroşime te. Ev erebe pêşin 50 milyarî didim lê got bi deynê şeş heyva salekê bê ez difiroşime te bi 150 milyarî ev helal e çêdibê. Ya dibê ez xeyîdî me hatime mala bavê xwe mala diya xwe ez xeyîdî me ez hatim wî dî piştî min re zêrê min firotina. Ya zêrê te nikarin bifiroşin ew zêr heqê te ye. Lê belê tu çima xeyîdî? Ne xeyîda. Wextê ku ew te berdin zêr heqê te ne. Lê tu xwe bidê berdan dibê qîma min nayê illa min berdin êdî hingî ew zêr ne heqê te ne. Yanî tu dawa berdanê bikê tu bê illa min berdin hingî got tu dawa berdanê bikê zêr ji te re nakevin. Lê ew te berdê mêrik te berdê zêr êdî hingî hemû heqê te ne. Belê dibê ma qey tu dixwazê welhasil ev pirsek em serê xwe jî pê nayêşên. Dem jê berda. Belê gelê temaşevan em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Bimêne di xeyr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Nexêr ev çi mesele ye dibê zulm li min kirine keçeke min heye. Gotiye 120 tenê heqê te nin. Ya wilo nîna. Ya heke te berdê ew te berdin hemû jî heqê te ne. Û naxwazê got zilam nexwazê te berdê tu bê îllah min berda. Tu dawa berdanê bikê. Êdî hingî ji te re nakevin. Lê wextê ku zilamî zalim bê tu mecbûrî êdî yanî zulmê te dikê, neheqiyê te dikê, heq û hiqûqê te nadê te. Tu mecbûrî maye dawa berdanê dikê dîsa hingî heqê te na. Lê divê ku êdî em xeber bidin. Em meseleyê zanibin. Derdê te çi ye? Derdê zilam çi ya? Ka zilam zulmên te dikê? Tu dibê zulmên min dikê. Ka zulmeke çilo te dikê? Heke tî yanî neheq bê, tî heqlî bê, ka dibê ku werê fehmê zilam zulmeke çawa dikê? Eydî hingî tu jî mecbûr maye ku ji ber wê zulma wî tu baz dê tu dawa berdanê bikê, ev êdî dîsa zêr heqê te ne yanî. Lê divê ku va meseleyê wilo halo bi telefonê çênabê divê ku baş mo bi hevdû re xeber bidê. Halo bi vê masaja li ser canî yayînê çênabê. Belê gelê temaşevanan em ê li vê dê weşana.